Em dengê xwe yê hem kevneşopî hem dengê xwe yê jinê em bikînin cîhanê ji ber ev adet û teqalîdê me jî hinda nebin. Stranbêj demê tu dibêjî stran ser çi tê gotin, stran ser gelek tişta têne gotin. Yanî hem hêla stran ser darê lendanê tê gotin, stran li ser miriya tê gotin, stran li ser cotkara tê gotin, stran ser paleyê tê gotin, stran ser destara tê gotin. Lê destpêka strana ku tê gotin hem keyf û hem nexweşî. Yanî hem yek ji keyfa dibê dengbêj û hem jî yek ji mereqa dibê dengbêj. Miriyê wa çêdibin, birayê wan e, kurê wan e, keçê wan e, malbat e. Yanî bi wê mereq jê re çêdibê dengbêjî tê gotin li ser we miriye. Yek ji keyfa jî tê gotin mesela dîsa ew Kur û keçê we dibin bîk û zava, birayê we dibin zava, xal û mamê we dibin zava. Ema ew stranê kêfxweşî jî li ser we têne gotin. Îca stran li ser her du bêşa tê gotin. Hem mereq û hem jî keyf. Ji stran ji wê tê gotin. Dengbêjî jî ji wê tê gotin. Û hat kerwanê diyar toşê û xêr hat malê Ertoşê û danê bol deşta Moşê û danî bol deşta Moşê û Eyşo Fatûs helandê min kêrê darê dergoşê. Çîroka stranbêjê yekî kevn hem ji meraqa û hem ji keyfa me got, mesela carê eşîr hebîn. Ew şerê eşîra dihate kirin. Vica eşîra eşîrên didan erdê. Ew eşîrê ku eşîr didan erdê yê keyfxweşiyê, stranê keyfxweşiyê tavêtin ser eşîra xwe û yê ku darbe li we diket, kuştin ji we çêdibî, vica ew stranê hezîn tavêtin li ser miriyê xwe. Ji ber welê yanî şerê eşîra vê dihat gotin mesela mêrxasê mala bavê min e mane ji lema çeper li pêşiya mala bavê min şikênandin. Yanî ew tiştê welê vica dengbêjî digotin. Û yê keyfxweşiyê jî mesela wextê eşîrekî eşîr dida erdê yanî va mêraniya mala bavê min û mêraniya eşîra me mêraniya mesela axa û beg bîn hember hev dirabîn êca ew axayê ew mîrê mîrik dişkand ê hem mîrê mîr dihat şikandin hezînî dihat gotin û mîrê ku bi ser diket stranî dihate gotin. Her gotinekî ji devê min ho derdikeve xwe zimanê kurdî yanî nivîsandina zimanê kurdî. Her stranekî ji devê min ho derdikeve dibê stran û tê nivîsandin dibê destan. Tê nivîsandin, tê gotin. Ya herî navdar yê li ber milê paleyê ne. Wextê paleyî dikirin stranê kurdî digotî yê herî navdar digotin. Kî ne? Ez bêjim rex koçera hene. Ev stranê navdar rex koçera hene. Koçerê dibêjin. Yê paleyî, yê yê bêndera wextê cercere dikirin, wextê dexl daye dêra. Ev nêv koçera de heye. Xwedê ya dê wextê mo ser bifikire û mo get xiyalê xwe de mo ji bîr nake. Û em em dibêjin lema ji bîra me naçe. Wextê mo mo get serê xwe de mo get xiyalê xwe de ji bîra mo naçe. Strana kevna herî herî ez hijê dike ne. Şemîraniye ya li ber milê paleyê. Û ev çi Şemîranê gelgî hijê dike. Wextê wesa dasê xwe tavênê bêje Şemîranê û mala ya babê. Huşamîranê, Huşamîranê, Humalaya babê, Huşamîranê, Huçehej bêhêlê hindê. Horî nîşanê û bej bêlêndî Horî nîşanê û mecokêşa ji behraya Wanê. Ev ser keçê tê gotin. Ew yê yê strana bêje bila stranê xwe ji bîr neke. Bila bêje. Bila şermî tune we. Bila bêje ne eyb e ne şerm e ez re bêje û eyb e ez re bêje na bila newêje eyb e. Yanî mala bavê Şamîranê mec û kêşa ji behra Wanê. Me sedpale girtin berdanê, me her palekî sed zêr danê, ser palê we 300 danê. Yanî ew li ser ciwa Şamîranê hatiye gotin. Yanî dîsa mesela niha sê behrê stranê me li ser jinê ne. Lê ema her yekî jî hedef û armancekî wa jî he. Hedef û armanca strana Şemîranê bi navê navê jinê jê tê û ji xwe heta niha jî dîsa kar keriye hemû ser milê jinê ye. Ew mesela dîrok tê vegerandin. Dîroka jinê dîsa tê vegerandin, keda wê tê xuyakirin, armancê wê hedefê tê xuyakirin. Ji ber welê ez dibêjim gotina xwe ya dawî wekû emanet ku dayik û bavên me, bapîrê me, kalê me ji dayik û bavê me re gotin, dayik û bavê me jî gotin, me jî guh dayî we. Em jî dibêjin zarokê xwe, zarokê pêşerojê bila kultura xwe hinda nekin, bila adet û teqalîdê xwe hinda nekin, ji ber ew nasnama me ne. Nasnama me ne, em bi zimanê xwe, bi cilê xwe, bi bergê xwe, bi adetê xwe, bi teqalîdê xwe hatine xuyakirin û em her dem werin xuyakirin di nêv cîhanê de ku em kurd adet û teqalîdên yê me hene, em dev jê bernadin. Ez dibêjim gotina min ya dawiyê ji miletê me hemiya re, belkî hemî kes nabê dengbêj, lê bila guhê xwe bidin dengbêja li gor quweta xwe, dengê we çawa dikişînê bila bikişînê, kesik nikarê kenê xwe pê bike. Ji ber dengê me yanî hewiya me ye, nasnama me ye. Dîrok e, destan in, tên nivîsandin, em dixwazin ew hinda nebe wek em dengê xwe dikînin li hemî malbatên xwe li her çar parça adet û teqalîdê xwe, dengbêjiya xwe, kultura xwe hinda nekin.